Hinçand hene ku ne bi deng lê bi dil de axivin. Sêva mêxekirêj yek ji wan e. Di çanda Kurdan da ev sêv ne tenê fêkiyek e. Ev peyama dilî ye. Sêv bi rengê sor wek jiyan û evînê, mêxek ango qerenfîl bi bêhna xwe wek hest û hêsir e. Di demên berê de dema ku evîn ne bigotin bi hin tiştên din dihatin ziman, ciwanekî bo nîşandana evîna xwe vê sêvê dida xoşewîsta xwe. Bêyî ku biaxe ve digot ez ji te hez dikim, ez dilê xwe ji te re vedikim. Ev sêv her wiha sembola aştiyê bû jî. Gavayekî dilê kesekî dişkand, gava ku mesafe diket navbera du aliyan, sêva mêxekirêj dibû rêya li hevatinê. Vê çandê me hînî wê yekê dike ku eger bixwaze pêwîstiya evînê ne bi gotinan heye ne jî bi awir û nêrînan. Sêveka mêxekirêj jî bes e û heta zêde ye jî. Taybetmendiyeke dinya vê sêvê jî ew e ku bi salan xirab nabe û ji bêhna xwe jî tiştek wenda nake. Îro em vê çandê dîsa bi bîr tînin. Ji ber ku gelê bê çand weke dareka bê pel û fêkî ye. Gelo we sêva mêxekirêj bihîst bû? Li şîroveyan binivîsin.